Temaşevanên hêja derbarê hişyariyên Neteweyên Yekgirtî bi sedema rawestandina hevkariyan bo Bakurê Sûriyeyê, Bedir Mela Reşîd Rêveberê Navenda Raman ji bo lêkolîna rewşa penaberan ji Stenbolê mêvanê min e. Dem baş kekê Bedir. Kek Bedir destpêkê de dixwazim bizanibim gelo metirsiya girtina deriyê Babil Hewa heye û ev yek dikarê çi bandorê li rewşa penaberan li Sûriye bike? Dema we baş û a temaşevanê me teva baş be û cejna we jî pîroz be înşallah. Xêr û aşitî li ser miletê ê herêmê. Bi rastî rewşa xelkê xelkê Sûrî bi tevahî UNê derdikeve gi bêhtirî 14 milyon însan Sûrî de yanî 14 Sûrî de hene 90% wana li xwarina xwe muhtar dimîn yanî nizanibê xwarina xwe nêsîbe ji kur bimîn. Nêzî 12 milyon însan evana li xwarina xwe nizanibê ji ku Ji vana vê ji xwe li aliyê bêhtir li aliyê ê Babilhewa wana li aliyê Idlibê û Rojavayê Sûriyê hene. Ê evana piraniya xwe 4 milyon û 200 insan li ser alîkariyê navdewletî dijîn. Ev jî piştî gideh di Rûsya û ser biryara ana Wî danî hat girtin çar derî berê hebûn, yek ji wana Yarûbiyê bû, Babisselam bû û Babilhewawa bûn. Ji wî çaxî heya ana ve deriyek tenê mayî û çîkek wê hey biryara wê nagî bişî tevî ji wê jî bibirre. Ana jî ji xwe em dizanin mesela şerê Ukrayna de û şerê Ukrayna ya Rûsya dixwaze bi kar bîne. Bidikin. Ê wextê gi ev derî dike di metirsiyekî mezin de heyî, ê 4,5 milyon insan têkevin bin rewşekî pir xerab di wê dike ji ber alîkariya dewletî 10 sal Sûrî tên kirin ne alîkariyê ê jiyanekî nû insan mirov karibin ji xwe re ava bikin bêhtir alîkariyê xwarinê dermanan e ê vexwarinê ne. Ji ber wilo li wê dekê ti alîkariyê Rojê ê xatirê gi xelk karibin ew ji ber ve berhema derxin ew ew alîkarî nayên hin. 4 milyon însanê tê rewşekî pir xerab de. Divê divê yanî bi vê munasebetê jî nê aliyê Rojava ya ji aliyê Kurdistana Sûrî de deriyê hebû ew jî ji 2020 ve biryara a bi biryara ew derî û ana belkî milyon û nîvik 2 milyon ê gihene li wê ew jî kampê ser û kampa Holê û kampa evê de kampê han jî pirê alîkariyê gitin ana rejîma Sûriye tên û rejîma Sûriye va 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 alîkariya Kek Bedir her li ser wê rewşê min dixwest ez qise bikim niha beşek meziniya alîkariyan dighe destê rejîma Sûriyeyê. Rejîma Sûriyeyê ku dibêje ê min kontrola min li ser bêje tevayiya welat heye, ji bo çi ew bi xwe wan hevkariyan li xelkê Sûriye belav nake û ev rewşa zehmet ya penaberiyê li Sûriye rû dide? Yanî pirsekî pir xweş e. Ev pirsa han ji xwe bingeha wê pirsekî siyasî ye. Îro tê de ev nêzî dibi 12 sal tê de ji ber vê pirsa han bû rejîmê wextê dar rewşekî gi ana 10 milyonê miletê Sûrî ji dervî welat in û di hundirê Sûrî de xwe digerin ev rewşa han darneket holê. Esed ji xwe em dizanin yanî ev piştî ev qeyse kuştina gi di hundirê Sûrî dikir û ev qeyse penahiya gi ana di hundirê Sûrî bi xwe dikir milyon însan hene ji malbatê ji malê xwe derketine. Ji bêvî ev 10 milyonê ji dervî Sûrî şeş heb li wir ana ne di malê xwe. Ev her tiştî bi kar tînî ji bo xatirê bibê bin destê xwe de yani ana em zanin li Idlibê li Idlibê û Bakurê Helebê û li aliyê Rojhilatê Firatê nêzî 8 milyon insan dide ji dibin ne dibin destê rejîmê de hene. Yani piraniya xelkê Sûrî nîgana ne dibin destê rejîmê de wek hejmar wek ax jî nêzî nîv ne dibin. Lê ew rejîm dixwaze yani piştî gi hat. Yanî bi derba hinek jê bi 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 ev sînorê hat danîn arada hat piçekî zeîfkirin û hat kontrolkirin di Helebê de û aliyê ê hêzê Sûriya Demokratîk wek em dizanin ana yanî projeyê wana ne projekî ki wilo girkî ya ya karibe berdewamiya wî bi hev me tirsî hene. Bi wilo rejîm dixwaze alîkariyê mirovahî jî Va mirova dixwaze bi birçîbûnê wa vegerîne bin siya xwe ya xwe. Ne ji xatirê meselakî dewletî, ne ji xatirê gi dibêjin welat welatê min yanî ti ti eslê rejîma Sûriyê welatbûniyê û welatperweriyê tune. Ne ji bo xatirê welatperweriyekî dibêjî lê dixwaze gepa xelkê di destê wî de be. Lê mesele ne di vir de yî jî gepa xelkê wana pê îbtîzaz bikî yanî xelkê pê xwarina wana têxi bin kontrola xwe de rejîm va alîkariya bela nake yanî tên firotin tên dan eskerê wîna û tên dan mîlîşyatê gelek cara resim derketin û rapor derketin li ser xatirê ê giçawa alîkariyê navdewletînî gitên dan wana gidigî navendên ê gi bi rejîma Beşar Dayî bi esma bi girêdayî ne wek wek Eman El Amê evana tev dirinc eskerê dirinc malbatê eskerê wî nîg hatine kuştin di şera de. Yanî rejîm wextêk vêna dixwaze bin destê têxe mirovahî û alîkariyê ê mirovahî ne ji bo xatirekî yanî wî pak heyî lê wek wek min got bo xatirek wî bê rola wa bike û hevalê xwe nîg hene hevalê wî nî ê Bendê wî li aliyê hundirê Sûrî di Şamê, Helebê û li aliyê Laziqiyê bi taybetî va alîkariya bêhtir bide wan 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 herêma ji bo xatirê em dizanin gelek ciya li wê dikê zeîf yanî xelk lawaz de ne yanî ad Laziqiyê wa dijî ber wilo çi qeysê ew karibi kontrola va a va alîkariya bike menfeet bêhtir bide wana û karibi devê xelkê xwe bêhtir pê bigire û karibi pê opozîsyon mi xelkê. Kekê Bedir her wiha belê Kekê Bedir her wiha gotinek heye, spekulasyonek heye tê gotin ku ev alîkariyên mirovî ku derbas bin bi wan qaçaxçîtî tê kirin, li sûka reş têne firotin, her kes li xelkê xwe belav dike. Rastiya vê yekê çend e Kekê Bedir? Rastiya vê yanî rastiyekî mixabin Alîkariyê navdewletî gelek cara ev rexne hatin kirin yanî li UNê hatine kirin lê ewana dibêjin wek dibê nikarin bêhtir bazarekî ya hişkayiyekî bi rejîmê re bikin û va va rêxistintir bikin ji bo xatirê ew tiştêk dê giye xelkê yanî belkî mero karibe bêje 30% digihê reqemekî mezin ji alîkariyê Sûrî dûn yanî 30% bigihê xelkê gihê Bi rastî xwedî mixabin yanî di gelek bazarê ê gelek bajara de pîr be ê hacetî ê zaroka bin ê pîreka bin ê malbatê yanî ev ji xwe ev tên firotin yan tên danîn wek alîkarî evana di gelek bazara de tên firotin yanî di Dêrizorê de hatî dîtin li Şamê hatî dîtin li aliyê li aliyê li aliyê opozisyonê piştî kêm Pir bi taybet gelek xelk hene, gelek rêxistinê sivîl lê a li aliyê rejîmê û li aliyê Welatê mixabin hinekî bêhtir jî heye ji ber di di eskerî hêzê eskerî nî xurtin yanî hêza rejîmê a weke bê esayîş û qesedê wana li wê dikê hêzin eskerî û ev hêzê eskerî hertim dixwazin kontrola bêhtir bikin. Yê opozîsyonê xerbî li Sûrî tir li wê dike perçebûniya va hêza heye. Belê. Bûniya wa di nav vera hev de piçekî li wê dekê belkî di riya navendê sîvîl re bêhtir alîkarî tên dan lê gelek ji wêna mixabin tê firotin û dadikeve bazarê. Spasiya te dikim Kekê Bedir Mela Reşîd Rêvebirê Navenda Raman ji bo lêkolîna rewşa penaberan Stenbolê li gel me.